بری که جارا داوی از او اینان هفدو ببینین و بریاره بدن که چند helbestên فرهاد پیربال wergerîne ser Kirmanciyê 2 sala belkî 3 sala yani belkî 2022 û 3 bîtin min û êk du hevalekê dijî me sehbeteka wisa biçûk servekir bû lê çi pengav navet bû navetin heta wê carê min û înanî hevdû dîtî me ser axeft û her wê carê yani her wê gavê me min nameyek bû Diktor Ferhadî firê kir min gote halû me selevene em hest kên çend helbestên te yani gulbijêrek ji helbestên te wergerîne Kirmanciyê ka tu çi dibêjî bi dilê wî bû keyfa wî hat û hêdî me dest pê kir wergerandina vê kitêbê navbera çend mehan yan belkî salekê da derbas bibîtin ew ji çawa ber karê xwe yê dîra ber projeyên xwe yê dîra min wergera vê kitêbê dikir car hebûn 2-3 rojan 3-4 roja serek min ser vê wergerê dixebitî carna jî 2-3 hefteyan dem çênebû ku li ser bixebitim ser şûl bikim serboreka gelek xweş bû serboreka li gel wê xweşiyê hindek ya bi zehmet jî bû çunkî êkem wergera min e têla hindek peyv bi nezanî mena wan çi ye yan hindek hevûk hindek riste min nezanî wateya wa çi ye ew jî carna min ji diktorî bi xwe pirsiyar kir ka mebesta te ji vê hevûkê ji vê risteyan ji vê peyvê çi ye yan jî carna min ji Emîr Sîracedîn pirsiyar kir malawiya ve pirasî gelek bû harîkar her wisa Yehya Umerî ku edîtoriya vê pertûkê jî kirin helbestên vê kitêbê da çunkî min di ber şûl û mûlê xwe rojaneyê dîra wergerandin yani tête bîra min helbesta yekê milmal ser sînkê wergerand lê piştî hingî carna li bajêrên din çunkî kar û barê min bajêran da digeriya mala hevalekî ba dem heba yan kafeşûpekê ba dem heba hema min kompîterê xwe înaj derve û min dest bi wergerê dikir tê bîra min dema çûme sin ne helbesteka Kurd min wergerand mixabin tam nayê te bîra min kîjan helbest bû lê kafeteryayeka sin e min wergereka vê pertûkê kiriye helbijartina helbestên ku di vê pertûkê de hatîne wergeran ya ji min ve ser du bingeha bûn ew jî viyan û şiyan çawa viyan û şiyan ew helbestê ku min gelek viyan min gelek ji hez kirî û heman demê da min hezir kiriye ku min şiyan hene wergerandina van helbesta bikim çimkî hindek helbest hene hindek helbestên din ên pîrbal hene ku ez gelek hejê dikim lê min zanî ku nûker ne şiyanên min de ku ez wergerê bû ana çêkim çunkî bi min zehmet dihatin ez barim ser van her du pîvera bi gelemperî biryarê helbijartina van helbestan hatine dayîn çunkî hindek ji wan mînak romantîk bûn bi min xweş bûn hindek ji wan krîtîkal bûn yani rexneyî bûn xweş bûn mijarên cida hebûn li ser xewna li ser pîrbal yani ser her tiştî nivîsandiye egerên ku ez ji helbestên Ferhad Pîrbal hez bikim ez bawer dikim gelekin hindî nûkel bîra min ez şêm wê bêjim mînak têla statîkê da têla ciwannasiyê da bi min helbestên pir xweş in têla ziman da têla xeyalê da yani bê hempa ye tiştekî din gelekî girin ku ez bawerim di vê serdemê da kêm bûye ew jî ciret e pir bi ciret dinivîsîne hem ji aliyê polîtîk ve pir bi ciret dinivîsîne hem ji aliyê dahênanê ve yani tişna dike tişna diceribîne ku berî wî hîç nebît edebiyata Kurdî da belkî nehat bine ceribandin û ev eger we dikin ku nebitine ji helbestan belkî ji çîrok û romanan jî ez motivasyonekê werbigirim ku projeyên xwe jî pê bikim yani ciretekê jî dene min ji bilî ku zanînekê dene min yan xeyala min kûr dikin ciretekê jî dene min ku ez projeyên xwe hem encam bidem hem bi nerînên xwe yên yê kesûkî yê personal yê şexsî
یان پرسپکتیوا خویا شخصی وی فیلمی چکم یان وی سترانه چکم داویه دا از خوازم چند پرچین هلبسته که جوارا بخویدم که ناوه فرهنگا بوش آنو خوازیه کم زده و که منیفستویه که فرهاد پیربال نویساندیه چند پرچین بچوک از بخویدم فرهنگا بوش آنو خوازیه گلک نویسکارن دنجی هنه و که من هز دکن کو تایبتن لی حیف آوان خالا وک هف دناف بر آوان اومن دا تنه اف هست بکرنه و بس او مرجو تایبتمندین بر همه که نوخاز بر همه که دن جدا دکن 133 مرجن ینج همویان گرنگتر ایک دوه دیتنه که پر شخصی دوه بر همه ده با دیتنه که ویرانکارانه لدجی تحما گشتی دیتنه که دجمنکاریش بو دیارده و نرین سلفی دو دوه فرمه که ویا سیر شوازه که عجب تکنیکه که عجب گیرتی هبا سه بر همان نخواست دوه یکتا و نوازه با ارشی برجواندین ادبی و نافداریا هنری آوان هنرمند و نویسکارا بکه که تمنوان جه 40 سالان زده ده